Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser hemleya ku li Şehbayê di bin navê Welatê bê madeyên hişbir dest pê kiriye rawestin. Gelo armanca vê hemleyê çi ye? Vê pêngavê kengî dest pê kiriye wê kengî bi dawî bibe? Ev pêngav, ev hemle çawa xwe rêxistin dike? Sazî û dezgehên ku beşdarî vê hemleyê bûne kî ne û çima ev sazî tev lê bûne? Astengiyên sereke yên ku rastî vê hemleyê tên çi ne? Her wiha rola civakê û rola malbetê û her wiha rola dibistanê ji bo hişyarkirina madeyên hişbir da ku kes an jî civak nekeve bin bandora wê çi ne? Erk û misyonên sereke yên ku dikeve ser milê perwerdekirina civakê, saziyên ku perwerdekirina civakê re mijûl dibin çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî hemleya Welatê bê madeyên hişbir, em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidinasîn. Îro li gel me sê mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz Beşar Ismaîl, berpirsê Ofîsa Têkoşîna li Dijî Madeyên Hişbir li Şehbayê. Birêz Ismaîl hûn bi xêr hatine. Her wiha bi xêratina mîvanê xwe yê duyemîn birêz Mihemed Beko ew jî hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Efrîn û Şehbayê li Şehbayê birêz Mihemed hûn jî bi xêr hatine. Her wiha bi xêratina mîvanê xwe yê siyemîn mamoste Bêrîvan Sîdo hevseroka Yekîtiya Mamosteyan li Şehbayê mamoste Bêrîvan hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel mamoste Bêrîvan de dest pê bikin. Mamoste Bêrîvan niha wek tê zanîn li Şehbayê we dest bi hemleyekê kiriye di bin navê Welatê bê madeyên hişbir yanê Watan bê muxedîrat, Watan bidûn muxedîrat. Vê hemlê we li ser çi esasê dest pê kir? Armanca we yê sereke ji vê hemleyê çi ye? Her wiha vê hemleyê wê kengî dest pê kiriye û wê kengî dayî bibe? Kerem kin. Em jî bi rêya vê bernameceyê we spas dikin ku we demek xwe ji me re parve kir. Ji xwe te yanî wek em dibînin ku herêmekî dûrpêş e, herêmekî di nav kampa de jiyan dike. Bêguman pêwîstiyê civakê ku em bibînin me dît ku pêwîstiyên civakê bi vê pêngavê heye. Yanî civakekî hatiye koçberkirin, civakekî dûrpêçkirî ye. Bêguman dijminê me dijmin karê xwe dike. Ji bo wê jî dikare dest bavêje vê civakê, nirxên vê civakê, nirxên herî sereke ew jî tê de ciwan in e. Saziyên perwerdehiyê wek jî we dayî ziman. Ji xwe ev hemle wek pîlansaziyê Tevgera Civaka Demokratîk tev de. Ji ber tev dem sereke di nav civakê de ye. Ji bo wê jî pîlansaziya civîna salane ya tev demî bû ji xwe hat pêşniyarkirin. Ji bo wê jî ev pêngav berdewam kir. Yanî ku kesên ku saziyên ku tê de cihê xwe girtine, Yekitiyên Rewşenbîra, Yekitiyên Mamosta, hêzên hundirîn, desteya perwerdê ew jî me re alîkar in. Ji ber perçek ji wan jî hin xwendekar di hundir dibistana de ne. Ji bo ku em kanibin vê civakê bi zanistê va girê dibidin an jî zanistekê hişmendiya civakê xurtir bikin ji bo ku xwe bikaribin biparêzin ji şerê taybet zêdetirî wê jî ciwanên me nekin armancên xwe. Dijminê me helbet me got dijmin xew nake. Şev û roj di nav xebatê de ji ku vê civakê tune bike, vê civakê bê hiş bêlê, bê zanist bêlê. Ew jî cihê perwerdê ne dixwazê. Ji bo wê me girîngî da zêdetir civakê. Yek jê beşên ku di vê pêngavê de jê beşê me yî dibistanan e. Xwendekarên navîn û amadehî û peymangeh jî tê de. Di wir de mamosten jî wê perwerdê vê em ê vê perwerdê rê jî derbas bikin. Belê mamoste Hêvî biborînin beriya wê yanê ev hemle we çima dest pê kir? Yanê armanca we ya sereke ji vê hemleyê çi ye? Û çima biborînin di vê dema pêwî yanê di vê demê de te dî wek we qalê kirî gelê li vê derê gelekî penaber e Şeş salê xwe temûm kirin ketî sala heftê. Çima we di vê demê de dest pê kir ne berî wê biyanê? Ji ber em dibînin ku rast e belkî em dibên dijmin niha dijmin bi hemû alavên xwe bi hemû cûreyên xwe bi hemû teknîkên xwe êrîşî vê civakê dike. Civakî xwedî îrade ye xwedî vîn e yanê rojane topbarana dimeşîne rojane dorpêçê çêdike ji ber wê jî Niha em dibînin ku zêdetir di alî me yî em bên gêçê cihên çetan em bêjin dibe ku xeleyên wan jî zêdetir pêş kefin. Ji bo ku em pêşiyê li va bigirin helbet civak e yanî civak helbet li civakê di vê demê de demekî ku me dît hemlaya di Dêrzorê de jî ev tişt pêş ket di hundir Dêrzorê de. Yanî dixwazin bi rêkê her tiştî jî vê derbas bikin. Ji bo pêwîstiyên wê jî wek me diyar kir jî bi hemû teknîkên xwe êrîşî vê civakê dike. Êdî civakê nikanî vê civakê ji hev belav bike, koçber bike, carek din koçberî re derbas bike. Êdî bi vê rengên şerên taybet bi rengên destbavêjê nirxên vê civakê pêwîstiya vê demê pê hebî ku em vê hemlê bimeşînin di vê demê de. Ji xwe belkê te pirs jî kir, hemla me di azarê de dest pê kir. Wê hemla yanî demdirêj e, mehe, sê mehe, çar mehe li gorî pêwîstiyên wê civakê heta ku em kanibin. Dibe ku hemle jî berdewamî wê jî were çêkirin yanî rengê wê were guhartin an jî em bên saziyên me nedîtin ew jî em derbazî cem wan bin jî lê niha yek jê xwendekar in û mamoste ne û xwedî xwendekar in ji ber wê me girîngî daye vê gavê. Belê baş e. Em herin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha mamoste Bêrîvan jî da xuyakirin demekî armanca sereke ku dijmin bi hemû hewldanên xwe hewl didê ku tevayî îmkaniyatê xwe têkê ku gelê Efrînê li vê derê yê ku penaber bûye carekî din vê gelî ji vê derê derxînê lê ema tevayî îmkaniyatê xwe yê eskerî her rojane bombebaran rojane tirs û metirsî û şerê taybet Nikarî vê gelî ji vê derê penaber bike, lê dixwazî bi riya madeyên hişbir we jî wek wek dibê guwîn wê rêyê bigirin da ku vê civaka ji hevdi belav nebe, civak hevgirtî bibînê we ev hemle dest pê kiriye. Niha em werin alî wê yê rêxistinî. Vê hemleyê we çawa rêxistin kiriye? Kî beşdar bûye? Ev saziyên beşdar bûne çima beşdar bûne? Yanî çima ev saziyên ku beşdar bûne saziyên din jî li dervayî wê man? Yanî pêwîstiya wê çi ye? Destpêkê silav û rêz ji bo te û ji bo hemû mîvanên ku îro me re beşdar bîne û hemû hevalên ku me temaşe dikin. Em we jî spas dikin ku îro we îda li ser vê xelekê, ser vê pêngavê we xistiye vê mijare. Yanî rastî Madayê hişbirê madakî gerekî qirêj. Di kesê ku dixwaze tîcaretê jî pê dikê ew jî însanê hînekî qirêjiyê dixwazin têkin nav civakê. Yanî em bên dijmin demê ser însana dixebitê, ser civakekê dixebitê ne tenê ji alî teknîk û em bêjin alî eskerî û leşkerî dixebitê. Bi gelek mijara dixebitê. Ê pir girîng jî bi şerê taybet yanî Demê tu şerê taybet hinekî ser civakekê bixebitê, mebde'ê bêjin wek îstîmar tê bikaranîn, ferrîq tesud. Ew jî tim dixwazin mebde'ê ferrîq tesud hinekî di nav civakê de pêk bînin. Yanî tiştê ku dijmin dixwaze ji însana, ji va mirovê, ji civakê, civak nefkirê. Civak bê hiş bimînê. Civakekî bê hiş dixwaze tenê kar û xebatê hew dixwaze pêk bîne. Yanî civakê wek kûle ji xwe re pêk bînê. Erê. Ev jî xwestekê desthilatdar e zate. Desthilatdar tim dixwaze civak li gorî wî bê, tenê here xebatê bike û ew jî bixwe. Ser kedê civakê rûnê û bixwe. Ê hetanî yanî cina jî belkî qarme çêbî got La tufekir nehnu nufekir enk. Yanî mefkire em ê ber te ve bifikirin. Êdê sulte bircuwazî em bêjin tebeqê bircuwazî wê resmaliyet Naxwaze civak bifikirê. Dixwaze tenê ew civakek gorî xwe, gorî wan tevizî dixwazin wek te gotiye. Ji ber wê jî yanî tim dixwaze yanî heta di alê em bêjin niha demê borî de hinekî vî sedsalî de yalî tibî yalî bijîşkî hinekî pêş ketiye. Yalî kîmya de hinekî pêşketin çêbûye. Ê va madî hişbirê hatî çêkirin ji bo ku hişê ciwanan bi taybet li serê wan bibin. Yanî ciwanekî bê hiş, ciwanekî bê hiş dixwazin. Ew ciwan tenê têkevê xizmetê wan. Tenê fêdê sûd ji wa ciwanî bigirin. Yanî çawa em bêjin haşa haşa ez kesê Me temaşe dike yanî yanî wek heywanekî tenê ji xwe re bi kar bînin. Ê ji armanc jê hev e. Demê ku armanc jî jê hev bê dibê ku wek rewşenbîr rewşenbîr wek mamoste ê ku pêşengtiyê civakê dikin, ê ku diyalê fikrî de perwerdê dikin, ê ku diyalê îdeolojî de yalê de ku wek xwe Pîşê pêşengê civakê dihesibînin, dibê ku ew bi vî karê re bin. Yanî em bêjin meselan saziyê din wek meclîs in, encûman in, tiştî hanan in, ev pir bi karê îdarî re mijûl dibin. Ema yekitî mamosta ew mamoste ê ku civakê perwerde dike, pêşerojê civakê diyar dike, şiyar dike ew in. Û rewşenbîr jî di milî wêjeyî de, di milî em bîn semîner in, ew jî bi wî karê re dibin. Ji ber wê jî hev erk ez dibêm zêdetir yanî li ser milê rewşenbîro dikevê û li ser milê mamosta dikevê. Dibê ku ev her du alî bi wî karî re bibin û wê demê ê kanibin hinekî zanebînê têxin nav civakê. Bi rastî yanî civakekî ger nezan bê se Wê demê de dijmin zû zû konê xwe têkê nav. Emanê te zanabîn bela kiribê di nav ciwana de, di nav jin de, di nav civakê hemî de zarok, kal, te hemiya zane bikê ev mode çi ye, qirêciya vê çi ye, çiqasa zirarê digînê civakê, çiqasa ziyanê digînê wê însanî yanî heta di alî em bêjin tenduristiyê de çiqas tenduristiya wî xera dikê ê wê demê Ekîd êkê wa civaka ê xwe bi muxedîrat va jî dûr xê û ê bi her tiştekî qirêj va jî xwe dûr bixê. Belê. Baş e. Mamoste Mihemed niha wek aliyê we yê rêxistinî yanê wînê wîn çawa xwe rêxistin dikin? Te dî we qalê kirê erka herî mezin ya rewşenbîra ye û ya desteya perwerdê ye. Yanê ev bi vê karî radibin da ku li hember desthilatdaran ku dixwaze civakê nezan bike, ew jî hewl didin ku civakekî zane derxîne û lê da ku nekeve bin bandora desthilatdaran û nekeve bin bandora wê madeyên hişbir. Wîn çawa xwe rêxistin dikin û di vê hemlê de wînê çi bikin? Tamam ji bo vê hemlê yanî destpêkê de biryar em bên di civîna tev demê ê salê de derketiye. Demê ku di civîna salê de derketiye Yekîtiyê Rewşenbîran tevlî Yekîtiyê Mamosta herdik beşikî ji civaka sivîl in. Tevgerê Civaka Demokratîk em beşik jê ne. Ê ew tensîq di navberî berî giya di navberî Yekîtî Mamosta û Yekîtî Rewşenbîro û em bêjin Mekteb Mukafehet Muxedîrat û em û KPC re tensîq di navberî wê çêbî. Aliyê wê hinek destpêkê me gotî semîner em ê bidin. Bi alî semînera em di dibistana de didin. Dibistanê di bi taybet ê amadayî û ê navîn ve. Yanî ê ciwan em bêjin beşê ciwana em dixwazin ew zanibin. Û ê din jî em derbazî her komînekê dibin. Komîn komîn em ê derbazî wa komîna bin bi rêya meclîsa Ji bo ku semîner di wan ciha de were dandin. Ev pêngav yekê ku di vir de ê dest pê bibe. Baş e. Em ê herin gel Birêz Beşar. Birêz Beşar niha te dî him Birêz Mihemed jî û Birêz. Bêrîvan jî qalê kirinê ev hemle çima dest pê kir, pêwîstiya wê çi ye, di vê dema hesas de ku gelê me tê re derbas dibe, behsa wê kirin. Niha em werin aliyê wê yî zanistî, aliyê te dî wek wîn ofîsa têkoşînê li hemberî madeyên hişbir, wek ofîsê yanî hinekî alî wê yî zanistî, aliyê madeyên hişbir. Madeyên hişbir çi ne? Çawa bandorê li ser kesê ku demê wê distînê bandorê lê dike? Her wiha kengî derketiye? Wîn çi rêbaza dimeşînin da ku wîn vê geliyê şiyar bikin? Te dî rêbazek jê rêbazê semînerdayînê yanê perwerdekirin e. Wîn wek ofîsa têkoşîna li dijberî madeyên hişbir Hûn çawa tevger dikin? Bi giştî em karin bijin û bi xêr hatin. Dîsa jî destê we sax bin we demek xwe da me no ne bes bi rêkê hemle ev hemleyeke me dest pê kirê ê dijî madeyên hêşbir ew canibê xwe yê selbî ê vê made em bidin naskirin bi rêkê muhadera na niha bi rêk bi rêyê Bernameyê we em ê dengê xwe pêkînin no esarî vê madeyên hêşbir ê acî selbî xwe çi ye? Niha destpêka avakirina mekteba dijî madeyên hêşbir belkî me bi xwe di Hindir Şehba de ew piranî me miletê me yê di Hindir Şehba de jiyan dike belkî hev zanebûne giştik cem me tune bû. Ew me înan nedikir no hev madene Bi vê rêkê ew bi vê kemiyê di hindir kantona me de hene. Rastî jî piştî ke ava bûyê niha erkê me herî esasî ke wek hêza ewlekariya hundirî beşê dijî madeyên hişbir niha ke erkê me hêza ewlekariya hundirî ê bi ê herî sereke parastina civakê. Parastina civakê ji her nirxê, ji her aliya ve. Niha wek hevala xwe yan kirê em dibêjin niha dijmin Rojane her 24 saete meselen dixebite, muhawele dike me kantona me meselen ew kurd giştî tine bike. Niha erkê me hêza ewlekariya hundirî em pêşiyê vê tiştî bigirin her mila be. Çi milê exlaqî de dibe, çi milê vê exlaqî de dibe, çi milê dijî madeyên hêşbir de dibe. Yanî her terîqetê xwest kurd tine bike. Ser wê esasê jî em ke wekî hêza ewlekariya hundirîn niha gava me yekemîn mektebê me mukafehê muxedirat hat avakirin ê didiyê. We kengî ev ofîs da avakirin? Berî vênê sala 2023 de hat avakirin, mehê dudiyê de hat avakirin. Zatî tensîq hat çêkirin, teva rêveberiyê giştî hat avakirin di hundir Şehba de. Zatî firek me li Heleb jî heye. Ser wê esasî niha em ke wek dijî mektebê dijî madeyên hêşbir niha em berkê xwe radibin. Qedir lê bikin em berkê xwe radibin. Ema em karin bêjin şorek me Kurda heye divê destek tena xwe na diçe bika. Niha em ke wek hêza ewlekariya hundirî giştî ew ke beşê dijî madeyên hêşbir tena xwe têrê nake. Ser wê esasî tensîq hat çêkirin teva saziyê TEVDEM'ê. Meselen saziyê Yekîtiyê Rewşenbîr a, Yekîtiyê Mamostan. Em bi vê hemlê rabin, em civakê giştî bidin naskirin. Ino hev madena çiqar însên xirab dike, li ser tesîrê xwe nabaş li ser sihetê însên heye. Ê didiyê tesîrê xwe di nav malbatê de jî heye û bilmuqabil li ser civakê giştî çiqar tesîrê xwe selbî heye. Belê. Birêz Beşar niha wek madeyên hişbir cara yekê derdikeve ser dika dîrokê. Yanî ew wek dîroka madeyên hişbir kengî derketiye, esnafê wê çi ne, cureyên wê çi ne. Hûn hinekî vê zelal bikin da ku yanî te dî kesên hene piranî nas nakin jî. Da ku hişyariyek li hemberî wê jî were çêkirin. Newê xwe yê herî esasî jî yek jî xwezayî ye. Ê xwezayî heye, ê nîv xwezayî heye, ê giştî jî çêkirî heye bi destê însên, bi destê erê sînayê. Em vir dibêjin tebîî, nisif texlîqî û texlîqî. Temam. Aniha em karin bêjin dîroka ke însan giştê arta astek zanebûnê cem çêbûyê ino di vê hişînayê de madeyê muxedîrat heye, Em karin bêjin berî vênê 10,000 sal teqrîben di Rojhilata Navîn de hat naskirin berî vênê 10,000 sal. Zatê însanê ku. Vê madeyna bi kar tîne jî yanî însan giştî tê xeyrandin wek hevala xwe yan kirê navê xwe lê hêşbir. Berî giştî dikege mêjî însên nemîne. Nikare tehekum bike ser xwe. Zatî eradin wê nê jî hene. Însan tê naskirin, însanî ke vê madeyna bi kar tîne tê naskirin. Wek çavê xwe sor dibin, derdorê çava reş dibe, rengî xwe yê sebehê xwe zer dibe meselen, dandinê standinê xwe, rabûn rûniştinê xwe vê însane giştî tê xeyrandin. Bandorê ser tevgerê jî dike. Tê naskirin yanî dawekî tu li wê însanî binêrê tu zanê ev însane însanek muteatî ye. Belê. Aha. Cureyên wê çi ne? Yanî esnafê wê eger hebin? Esnafê wê ne ê niha ged pir esnafê xwe pir in. Esnafê xwe bi rastî jî pir in. Bes naka ê sereke ge di hindir kantona ma Şehba de tên karanîn. Ew di mentiqê ma Rojava de tê karanîn. Em karin bêjin wek hebin Keptegon, Hîkezol, Zûlam, Tramadol, Morfîn ew ê niha jî em gihîştinê meselen Atşbûz, Krîstel Mês vir bêjin. Heva ê herî xeter in. Ê ge herî tên belavkirin jî. Naka ez navê xwe pir in, enwaê xwe pir in, lê bes ema ê ge di nav Rojava de tê şixulandin ew dijmin dihewilîne têkên kantona me hev madeyên ê herî pir. Naka em nikarin bêjin giştî ne baş in. Wek te destpêkê de xuyan kirê naka her tiştekî ge di vê dinyayê de heye canibekî xwe yê selbî jî heye, canibekî xwe yê îcabî jî heye. Niha wek te xuyan kirê niha ke hev dermanên ku vê nexweşiyê wek mesela nexweşiya esab, nexweşiyê sikerî aniha tu mecbûr dibê gorî wesfê tibbî yê, wesfê ke hekîm dide te mesela gorî xwestekê canê te hekîm te re eyar dike. Bes niha tu zêdî hedî xwe bibê ê bibe zirar ji te re. Belê. Yanî demekî oliyê wê tedî wek we qolê kirî tramadol e, keptagon e. Hev tedî de olî tenduristî jî ji bo wek dibê dermankirina kesên ku nexweşiyên sinirî vêrane yanî esebî vêrane ji bo wê jî tê bikaranîn. Ema kengî dikeve nîgetîv yanî kengî bandora nîgetîv dike? Kiçax bandora nîgetîv dikeve wek me xuyan kirî. Niha daxêge Her her însanek dire meselen tuxtor ew xestê meselen tuxtor vê re tehdîd dike meselen rojê meselen çend neqlat hew qas miqdar bes doxêge te bi terîqekê bir zêdeyî hedîke te re tê naskirin arta dibe zirar îdman çêdibe zatî doxêge îdman jî çêbû zatî niha madeyên muxedîrat pir in. Madeyê muxedîrat hene, meselen em dikarin bêjin hev çixarê genekan vedixwin a meselen hev meşrûbatî ke tên belavkirin hevalên nîsbek tê heye bes nagîne hedegê ino îdman 100% însên re çêbibe. Bes ema hev madeyên ku me got texlîqî ino însên giştî bi rêkê kîmyayî çêkirine bi destê însên hevna zêde dikîn ge însan meselen ferqê nade 24 saeta Arta însan însên re îdman çêdibe. Daxêke însan gihîşte merheleyê îdmanê jî. Yanî reftariya mirov tê guhertin, silûk. Cewherî xwe derdikeve. Arta însan şekil dimîne ema cewher ne însan e. Wek hevalê xwe yan kirê em karin bên lawer. Wek lawer dibe. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Bêrîvan. Birêz Bêrîvan niha te dî We qolê kir ji aliyê wê rêxistinî yek jê perwerde yanê wî semînera didin. Niha heta niha ev derdora deh heyvan we dest pê kiriye. Pêwîstî were xwestin jî wê bi sisê bê, çar bê, pênc bê li gorî wî xwe bigihînin tevayî beşên civakê. Niha we semîner li ku derê dane? Heta niha we hemla we we li ku derê semîner dane? Ji bilî rêbazê semînera ti rêbaz din hene we hişyarî kirê yanê bi riya belavbûna belavbûkan an jî bi riya meselen di televîzyonê de wîn hinekî di radyo de meselen wan agahdar bikin ew jî belav bikin. Kerem. Ji xwe belkî hevalê jî diyar kir. Yanî hemlê me teqrîben wek te me diyar kirî ketî deh heyfan. Ji xwe tedî destpêkê tensîq hatin çêkirin hetanî komîsyon hatin avakirin. Rêbaz wê çi bin, wê li ku derê bê, kî bin. Ji ber wê hemle niha me zêdetir me girîngî da gêçê vir ji ber em ji bo destpêk bî nêz bî li li navendên xetên ehdes ji xwe wê giştî Şehba bê, herêma Şehba bê. Yanî me destpêkê di xetên me yî ehdes de dest pê kir. Niha bi giştî ew xeta hatiye qedandin. Tenê. Belê di wê de yanî we dayî kê? Di wir de me da komînan, komînên di wê girêdayî Meclîsa Ehdes de me da komînan di hemû komînan de em beşdar bîn. Li gel wê jî me dibistanên navîn û amadehî jî dest em derbas wir jî bîn me semîner dan di hindir refa de, di hindir dibistana de. Me di me'd viyan Şehîd Viyan Amara de jî da ji ber xwendakar li wir ketine beşê mamostetiyê ji ber ew jî pêşengê civakê ne wê demê pêş bibin mamoste bibin pêşeng ji bo pêwîst bî. Ji xwe em ê derbazî me'd sihê jî bibin tevî me'dê tenduristî jî li wir e ku ew jî weke parçakî ji tenduristiyê dibe ku ew jî bi vê hemlê têkefin wê hemlê. Niha ew hemla me li wir dest pê kir. Ji xwe di pîlansazî me de divê di rojina de em ê derbazî Şêrawa jî bibin. Tedî di milê Şêrawa de nêzîkî sînor e, sînorên çeta ye. Li gel wê jî Nibl û Zehra jî heye. Yanê di wir de di nav çarkoşeyekê de em bên sêkoşeyekê de dimîne. Me got em niha derbazî Şêrawa bin, li wir em meclîsê re tensîqê çêbikin, di hundir wir de di hundir dibistana de jî em bidin him jî di hundir di wir de em bidin. Ji xwe em piştî wê jî derbazî Tirfat û Ehrezê jî bibin. Yanê em vê hemleyê em ê li tevahî herêma Şehbayê berdewam bikin. Ji xwe hemle ne tenê semîner ne, yanê em bên semîner tenê na, ji ber têrê nake semîner. Dema te tenê semînerê bidê, dibe ku têrê neke, dibe ku alî wê civak giştî bibîsê. Ji xwe belavok jî me li kolanan darxist an jî li pişê dibistanan, di hundir fêrgeha dan, di komînan de. Ciyên ku civak dibînê em derbazî wê deverna dibin, em li wir bi dîwaran dileq dardixin. Ji bo wê vê hemla wê berdewam bike. Li gel wê jî belke ji me re ew jî hatin çêkirin, rûportaj jî hat çêkirin. Dengê radyoyê Şehbe tedî yên girêdayî Heleb û Şehbe ye. Ew bi rêya wa heval beşdar bîn ê ku bi vê hemlê re bîne. Bi rêya radyo tedî yanî bi rêkê erebeyan, bi rêkê wên mirov dikarê di Hindir erebeyên xwe de guhdar bike. Ew me di wir de jî da. Li gel wê hin wekelet jî me re an bîn yanî di wir de jî me wekirin. Hevalê me beşdar wê rûportajan jî bî belke bernamê jî bî. Ji bo wê em dixwazin bi rêya vê bernamê jî jî girîngiya vê pêngavê bigihînin civakê. Ji bo çi ye? Armancên wê çi ne? Yanî em dikarin bi rêka vê bernameyê jî civakê zêdetir perwerde bikin. Belê. Mamoste Bêrîvan niha ji bo tedî wîn derbazî dibistanan dibin, taybet dibistanên navîn amedahî û her wiha peymangeh xwendina bilind. Niha di komînan de yanî hejmara ku tê guhdarî we dike, tê perwerdê dibînê yanî li gorî wîn dixwazine lê hîne pêwîstî heye wîn çawa dibînin? Ji xwe tedî em me got destpêk jî got me got civakekî di dir koçberiyê de ye. Civakekî bi pirsgirêkên jiyanî re mijûl dibe. Bi kêm derfetî re jî mijûl dibe. Yanî pêwîstiyên civakê pir in. Mirov dikare bêje beşdarbûn heye lê ne ne wek me gotiye. Ji xwe me got em ê di hundir dibistana de ji bo xwediyên xwendekaran çêbikin. Me dî pêwîstiyê ku xwedî xwendekaran Dibe ku civak giştî nede dibistanê ew xwediyên xwendekar in. Li ser wê esasê em derbazî komîna bîn. Lê wek ku me xwest ku gel giştî beşdar bibe, hin ciya belke baş bî lê hin ciya jî hîn yanî wek me dixwest nebî. Ji bo wê me xwest em bi rê bernama, bi rê belavokan, bi rê cûreyên din em şêwazên din jî em karibin bi tevayî civakê gîn. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha wek we her sê mîvana jî qalê kirî dêmekî dijmin dixwaze civakekî li gorî xwe eyar bike. Civakekî kole bide avakirin. Niha yê herî sereke yê ku armanc tê girtin ku ev madeyên hişbir bandorê li wan bike. Di civakê de kî wek dibê armanca yekemîn a dijmin e? Ekîd yanî dijmin dixwaze wî karî bike yanî dixwaze wê xebatê bike. Ê dijmin jî zane yanî desthilatdar bi xwe zanin kê armanc bigirin. Kesê ku armanc jî digirin berî giya ew kesê ku dibin dînamîkê civakê. Kesê ku dînamîkê civakê ê ku civakê tevahî dilivînê jî ew jî ciwan in. Yanî ciwan jî ciwanê me îro pêşerojê me ne. Di her civakekê de eger ciwan hat xirakirin. bi ciwana hate lîskandin, mêjiyê wan hate gihartin, wê demê de ê civakê, pêşerojê civakê temê tevayî xira dibe. Beşê din jî beşê jin. Bi taybet beşê jin ji ber ku jin nîvê civakê ye ê û nîvê civakê ema nîvê civakê din jî perwerde dikî. Yanî demê nîvê civakê bigê dest xwe û ew nîva jî nîvê civakê din jî perwerde dikê, êdî civak dîsa hate xerakirin. Ji ber wê dijmin demê dilîzê xwe davêjê berî giya ciwanan û berî giya jinê. Bi rê û rêbazên tabî îstîxlalkirinê carna em bêjin malbet bi xwe hin cara pirsgirêk tê de çêdibin. Demê pirsgirêk di malbeta de çêbibin, di wê demê de êdî dijmin ew kesên resmalî, kesên dixwazin tenê qezencê bikin, ew êrişî wê malbetê dikin. Yanî em bêjin pirsgirêkên biçûk bin, di hundirî na mêr û jin li hev nekin carina yan jî em bêjin Carina bavik û dayik hinekî nikaribin ser zarokê xwe kontrol bikin. Demê zarokê xwe neşopîn neşopîn demê xwe nedin zarokê xwe û zarokê xwe naşopînin. Yan jî em bêjin kesê zengîn hene, em bêjin dewlemend hene, perê xwe pir in. Êdî wa demê pere pir bî dibê çiqas rabtê pere hene li zarokê min çiqas ez bidim wî. Ê ew jî dikevê beşê şaşîtî yanî demê kesê ciwan tu çi xwest ji te tu bidê vêyî tu bişopînê wê demê de dîsa dikevê şaşbînê dijmin li hember te heye hew îstîxlal dikê. Yanî dijmin di ku re te îstîxlal dikê di xalên te û zeîf re. Demê ku civak ne hevgirtî bê, malbet ne hevgirtî bê êrîşî te dikê te dêxînê. Dibê ku demê ku em bixwazin hinekî em li hember vî dijminî bisekinin, dibê ku malbetekî demokratîk em ava bikin. Eger em malbetekî demokratîk. Zaten me ew pirs ew ew pirs bipirsê yanî rola malbetê ji bo vê yekê çi yanî rêgirtina li hemberî madeyên hişbir. Tabî ê ku sereke li hemberî madeyê hişbirê bisekinê berî giya malbet e û civak bi giştî. Zata malbet civaka biçûk e. Ger malbet wek me gotî gi ne li hev bê se, yanî em bêjin demokratî tê de tune bê, zarok ew ciwan bigînê umrê 15, 16 em bêjin em bêjin law bi bavê re ne li jê bitirsê. Nikanibe tiştê vê re dibê parve bikê, em bîn keç nikanibe bi dayîka xwe re tiştê dibê parve bikê, ê wê demê de ê di rê şaş re cudare derin. Dibê ku dayîk û bavik dayîk û bavik her tim kurê xwe bişopînin. Demê tabî yanî yanî dibên demê zarok hinekî gihîşt emrê 15 dibê ku tu bibê hevalê wî. 14, 15 tu bibê hevalê wî ne tu bibê bav û dayîk. Ge tu bibê hevalê wî wê demê de her çi tişt vê re çêbî ê ji te re bêjê. Demê her tiştik bi te re got tê konibê rêya rast li pîşa wan bikê. Ê pirsgirêkên bi vî rengî jî hene ji ber wê jî demê ku em dikevin komînan yan jî dikevin dibistanan ev tişt em zêde li ser terkîz dikin. Yanî em dixwazin hinekî malbatekî demokratîk Wek rewşenbîr em dixwazin va tişta di nav civaka me de were avakirin, yanî dê, bav, her kes mafê xwe di hundirî malbetê de bistînê û her kes rolê xwe tê de bilîzê. Yanî carna belkî dê û bav li zaroka fêr bibin. Yanî carna dê û bav em bîn bi madê hişbirê ketin, dibê ku zarok jî bi rolê xwe bilîzin. Yanî ne tenê erkê malbetê giştî ser dê û bav e, erkê malbetê carna ser ciwanayê jî. Ciwanên me ê niha ciwanên niha ê ku dikevin dibistanên Rêveberiya Xweser bi rengekî demokratîk perwerda xwe dibînin, dibê ku ew jî rola xwe di nav civakê de bilîzin, ew jî rola xwe di malbetê de jî bilîzin. Ê wê demê demê ku her du alî hinekî di alî zanistî de, zanebînê de pêşketin bi wan re çêbibe, ê wê demê de em bêjin em ê kanibin hinekî pêşî madeyê hêşbirê bigirin. Belê. Birêz Mihemed niha demê wîn semînera didin. Yanê pirs ji we tê pirskirin çima wîn semînera didin me? Yanê ew pirsa tê pirskirin yanê wek dibê tiştekî ecîb tê dîtin. Bi xwedê hin kesan em bêjin wek pê nebîstine yanî jî negihîştiye wan. Ê mumkin tiştekî ecîb bibîne emanê bi xwe rast e em bêjin vê semînera hinkî sermadakî qirêcî ye. Carna dê û bav wek çû li pişê zarokê xwe vedişîrin dibêjin va tiştî mila nebîne emanê ne rast e. Dibê ku gotinek heye dibî teellemû sihre wela te'melû bîha. Dibê ku em sihir zanibin Emonê em pê nekin. Vê semînera demê tê dandin û ji me tê pirskirin çima hûn didin, em dibîn ji bo zanebînê. Yanî sebebê ku civak ew malbet dikefê carna zanebîn tune ye. Heger însan însan xwe zane bikê, xwe pêş bixwînê nakefê. Yanî. Sîlaha herî xurt li hemberî desthilatdaran e. Însan mesela di rêkekê re derê zanibê li pişa wî kûrtik heye, ê xwe di wê kûrtê wernake. Ema di tariyê de here, însanê nezan ku wek însanê di tariyê de derê. Ê şewq û ronî li pişî wî tune ye. Ê dê kûrt rastî tên, bîr rastî wî tên, lixum rastî wî tên, çi rastî wî tê xwe li wir tê dixê. Ji ber wê jî ziyana mada hişbirê dibê ku em em şîrove dikin, çi ziyanê digînê, çi zirarê digînê însanan û çi bandorê ser însanan dike û ji bo çi va mada hatiye avakirin. Ser wî esasî vê semîneran tên dandin û ev pirs cewabê wê pirsê jî ev tê dandin. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Beşar. Birêz Beşar niha em werin li ser rewşa Şehbayê. Niha te dê wîn wek ofîsa têkoşînê ji li hemberî madeyên hişbir. Niha kesê ku li Şehbayê ketî bin bandora madeyên hişbir li gel we hene? Eger li gel we hebin wîn van çawa derman dikin? Cihekî taybet ji bo wana heye? Ango kesin wek dibên xwedî tecribe ango divê wek divê divê mecalê de jê hatiye dikarê derman bikê li gel we heye gel tine ye wek meselen yekî psîkolojînas yanî ku psîkolojiya mirovan nas bikê derûnînas li gel we hene li gel tine ne hûn çawa nêzîkî van dibin yanî. Temam rast e. Niha me xuyan kir jî daxêkê destpêkê ge mektebê me ava bûyê. Niha heta niha me pir însan hatine girtin. Pir murewîc ew tucar ew muteatînî ge niha bi vê madeyê muxedirat bi kar tînin. Niha me pir girtine. Bi rastî jî dîsa jî ez dibêjim niha her 24 saete meselen em xew nakin. Bi rastî jî. Niha di şehba de erê rost pir însan qusûrê biborîne malesef jî dîsa pir însan ketiye bin tesîrê vî tiştî. Wek hevala xwe yan kirê hin însan hene fiqare ne dikevin bin tesîrê vî tiştî. Bil muqabil hin însan hene zengîn in dîsa ketine bin tesîrê vî tiştî. Niha daxîge wek hevala xwe yan kirê em nexwazin tekrar bikin niha daxîge însanek zengîn be Dixwaze her tişt derfet pêşî vekiriye, digîne astekê ino muxedirata bi kar bîne. Bil muqabil însanên fiqare heye, hezatî hewa bi karîn vir bijin bi şoreke erebî heye, vir bin tirbil xesbî heye tesîr rehet rehet dijmin kane winî têke bin tesîrê, bin tesîrê xwe. Menê xêr e, menê ge birayê winî birekî hew kesana têxe hindir kantonê, hindir cihê ge em lê jiyan dikin. Niha ser pirsê te din niha bi çi tirrêkê eno em ew bi çi rêbazê em. Ev ji bo kesên ku ketine bin bandora madeyên hişbir navendeke taybet li gel we heye da ku hûn wan li wê derê şiyar bikin an jî derman bikin. Yanî wek dibê tiştê pêwîst ji bo wan a. Hûn wan şiyar bikin ji wê riya şaş derxînin hûnan riya rast. Niha berê giştî daxike belgeyek mer tê ino însanek muteatî ew murewîc ew tecir heye. Niha berê giştî em ser kar dikin. Em ser kar dikin binî çone ji ku derê aniye çone. Piştî wênê artan dikin rêkê tensîqê teva niyobê em wê kesî digirin. Em ew kesî digirin em tînin cem xwe meselen. Em tînin vir re tehqîq vedibe, îfadeyê wî kesî tê girtin, ji ku derê aniye, kîjan însanî hew tesîre ser çê kiriye, kiriye ge bi vê astê ge madeyên muxedîrat bi kar bîne. Wek lêpirsîna destpêkê ev e. Pirsîna destpêkê. Piştî wêneyê meselen tensîq tê çêkirin dîsa teva niyabê meselen artax tê tehwîlkirin niyabê. Ema belkî tê tehwîlkirin niyabê niha pir nîqaş ji cem me vir tê çêkirin. Ino hev tişte xeter e, hev tişte ney rind e. Ino hev vene zihêreke tu xêr meselen. Niha daweke însan çêbûyê Xwedê însan da însan jiyan bike. Niha min jê pirs kir meselen xêr e şonekê tu jiyan bikî tu dirê xwe pê vê madeyna tu xwe dikujî. Ma eno tu zanê taliyê vexwandinê vê madeyna kuştin e. Niha min vir nîqaş dikin. Niha tensîq me teva meşfa jî çêkiriye. Her du meşfî ma gel di kantonê de çê meşfê şev ê Fêfînê dibe, çê Tirfetê dibe. Bi rêkê hin mixbar meselen em tensîqê me bona re heye. Em ser vê tiştî se dikin û nîqaş wan re tê vekirin û perwerde jî em didin wan a. Perwerde cem e hindir merkezê de em didin wan a. Belê. Birêz Beşar niha ev kesê ku we girtine û li gel we hene yanî encamê wan ango wên tiştê kesê ku ev biriye çi bandor li ser civakê kiriye, çi bandor li ser derdora xwe kiriye. Yanî wek alî wek dibê ketine yekî din meselen pêxistine bi xwe re ango ketiye rewşa ku yekî din wek dibê tecawiz bike, bêehlaqiyê bike ango kuştinê bi kar bîne. Esarê wê çi ne? Wê kesnê taybet we girtine. Yanî xerabî kirine nekirine? Xerabî taybet helbet kirine. Helbet kirine. Niha bi xwe vexwardinê vê madeyna bi xwe xerabûne. Niha rojekê meselen însanekî vexwar ev kesên ku em digirin meselen hîro wene ye Eger em ser vê korî neskinin bi her rêkê be meselen bi rêkê doyndinê semînera be ew meselen bi rêkê meselen leşgerî be. Meselen em pêşî wan neskinin wane rojek di du sê ê cîranî xwe de ê birakî xwe de ê gundî xwe giştî bide. Arta gundî xwe giştek ê bibe gundek muxedîrat. Belê. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Bêrîvan. Niha zaten dema me jî hindik ma. Em ê niha vê pirsê ji her sê mêvanên me yê hêja û ezîz bipirsim. Birêz Bêrîvan niha him wîn dikarin mesaja xwe jî bêjin û him jî şiyarî yanê divê çi bê kirin, erk û misînên ku dikevin ser milê malbetê, ser milê civakê bi tevayî, ser milên sazî û dezgehên heyî Divê çi bê kirin û her wiha wîn dikarin mesaja xwe jî ji bo vê yekê bêjin. Ji xwe yanî bi rêya vê bernameyê belkî em civakê jî dengê xwe zêdetir belkî em tîkrar jî dikin ji bo girîngiyê vê were zêdetir were wek heval jî tedî ew di ofîsa xwe de girêdayî ne û zêdetir girîngiyê vê tiştî dan xuyakirin. Yanê ji bo civakekî ku em civakekî zanist bikin, civakekî hişmendî bikin, dibe ku vê perwerdina xurttir bibin. Yek jê armancên dijmin me destpêkê jî diyar kir ku civakekî bê hiş bêlê. Ji ber dema em dibên hişbir, civakekî bê hiş e. Civakekî pergala we û sinirê xera bike. Pergala sinirê xera bî, civakekî xerabî xerabî tê çêkirin. Yanî civakekî bê bê teşe ye. Bê bes teşe de maye yanî bê hiş e. Ji bo ku vê civaka nekeve xizmetî desthilatdariyê dibe ku em perwerde bikin. Ji ber wê yekê hêviya me em jî bi rêya vê bernameyê saziyên me yî din niha em saziyên ku em ketine nav vê xebatê nav vê tevgerê de wek destekdayîn ji bo Ofîsa Têkoşîna Dijî Hişbirê ê Asayîşê ev ji bo civakê dibe ku saziyên me yî din jî hebe. Na saziyên me yî têkildarê Rêveberiyê Xweser di wir de ew jî girîngiyê rojane di nav civakê de. Na me perwerde di kampa de jî da meşandin di kampên serdemê. Kampa Efrînê, kampa Berxwedan de mûjîlkirina komîna rojane saziyên Rêveberê Xweser, Meclîs û Komîn ne. Dibe ku ew jî rojane di nav vê girîngiyê ku. Di nav vê tekoşînê de bin da ku civaka xwe zane bikin. Xwe zana bike. Ji bo wê em jî weke mamoste bi taybet ji ber mamoste pêşengê civakê ye, aqilê civakê ye. Xwendekar civak xwendekarê xwe zarokê xwe diçînê cem xwe mamostan. Ji bo wê mamoste jî yanî em xebata me zêdetir wê perwerdeyê ser mamosta bê. Me got ku vê hemla wê mamosta yek yekser were perwerdekirin. Ji bo wê em wek mamosten bi taybet mamosten saziyên perwerdê em rojane di perwerdeyên xwe de di Di nav civakê de bi rêya taxan jî. Mamosteyan ketiye nav xebatê. Lê têrê nake, wek te xuya kir jî têrê nake. Dibe ku dest bi hev re pir hebin ku vê civakê bibin. Em karibin vê civakê ku ha 60 sal li vir ber xwe dide, em berxwedaniyê xwe bidomînin ku em Efrîn Efrînê rizgar bikin, ku em bi jiyanekî rûmet jiyan bikin. Ji bo wê jî Yanî zêdetir ku em dengê xwe bigihînin civakê jî, civaka me civakekî zane ye. Helbet civakekî ku 60 sal li vir ber xwe dide, civakekî perwerdekirî ye. Yanî bê ku em bidin naskirin ku civakekî xuya ye, berçav e, di kampan de ber xwe dide, di li gorî zehmetiyan ber xwe dide. Lê em naxwazin ku dijmin Ev bi rêya kesên lawaz, kesên werin dizîn an jî kesên ku xwedî ne tecribe an jî mexatirê wê nizanibin çi ne, têkefin bin bandoriya vê madeyê. Ji bo wê jî bangawaziya me ji bo civakê heye ku tevlî tevlîbûna wan ji vê semîneran re were çêkirin. Dema ku yanî Agahdar dibin ku tevlîbîn zêde bibe ji bo xwendekarê xwe bi taybet belkî me ne xuya nekir ji bo ma xwendekarên xwendekarên seretayî yanî şagirtên seretayî refê yek heya şeş girîngî me da malbatan yanî şêwazên perwerdê dindir komîna da dibe ku nekorî ê dibistanê dibe ji ber em zêdetir girîngiyê didin ê malbata jî çawa wê zarokên xwe Ev zarokên di vir de jiyan dikin an jî di rind dibistana an jî li nav taxa de dibe ku nêzî wa bin, ji wa dûr nekefin. Ji ber em li herêmekî hemû me niha diyar kir hemû teknîkên dijmin li ser vê belavkirinê vê civakê. Ji bo wê jî em jî serkeftinê ji we re jî dixwazin û ji xebata we re jî dixwazin. Baş e. Birêz Mihemed heman pirs Em ê ji we jî bipirsin, wîn çi dibêjin, erk û misyonên sereke ku dikevin ser milê civakê, rola wê û mesaja we yî dawî çi ye? Hema deqakê du deqa ji ber ku dema me jî qediye, kerem bikin. Hema me gotinek me kurda heye, dibêjê bi destikî çepik lê nakevin. Yanî erê em wek Yekîtî Rewşenbîra û Yekîtî Mamosta me bi vê pêngava dest pê kiriye ema em di soze belkî mê em hemî civakê nikanibin xwe pêgînin. Ciyê em kanibin xwe pêgînin belkî carekê em xwe pêgînin carek din di zehmet bê em xwe pêgînin. Ji ber wê jî dibê ku hemî civak demê ku derbasî van semîneran bibe. Hemî civak xwe bi xwe biparêze. Asta zanebînê bi xwe zêdetir xwe pêş xînê. Eger demê civak te pêş xist di asta zanebîna wê te bilind kir, wê demê de metirsîn li ser civakê namîne. Demê ku malbet jî malbetekî demokratîk bê, wê demê tirs li ser malbetê jî namîne. Ê demê tirs li ser malbetê nema û li ser civakê nema, wê demê de ne va made û ne xêrî vê madê nikane derbazî vî welatî bibe. Belê. Baş e. Birêz Beşar, hemûn pirs ji bo we jî, divê çi bê kirin, bangawaziya we çi ye? Bangawaziya me ke wek Hêza Ewlekariya Hundirîn beşê dijî madeyên hişbir niha me destpêkê dijî xwe yan kir. Em banga me got destek tena xwe nade çepka. Em ke wek Hêza Ewlekariya Hundirîn tenê têrê nake. Zatî ser wê esasî tensîq hat çêkirin navberî Vê saziyên ku vê hemlê rabûnê em banga civakê giştî dikin ku li kêlek me bisekinin. Leno dîsa em bêjin tena xwe têrê nake û em ke wek hêza ewlekariyan dirîn em ê bi erkê xwe rabin, parastina civakê xwe bikin ji her milî de û spas ji we re. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her sê mêvanên xwe yê ja û qedirbilind dikin. Îro me re bê mîvanê me yekemîn Birêz Beşar Ismaîl berpirsê Ofîsa Têkoşîna li Dijî Madeyên Hişbir li Şebayê. Birêz Ismaîl gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn Mamoste Mihemed Beko Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîra li Şebayê. Birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Spas ji bo we jî. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê sêyemîn Mamoste Bêrîvan Sîdo Hevseroka Yekîtiya Mamosteyên li Şehbayê Mamoste Bêrîvan gelek spas ji bo beşdarbûna we li xwedê we yê giranbiha. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, me îro xwest em hinekî mijara madeyên hişbir ronî bikin. Da ku civaka me nekeve bin bandora wê, madeyên hişbir madeyekî bandorekî nîgetîf li ser civakê dike. Hêviya me ew e ku ciwanên me wek dibên tevayî endamên vê civakê nekevin bin vê bandorê. Me xwest em hinekî vê mijarê ronî bikin. Dawiyê de spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê wan me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wê li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar.